Bûyera li Nisêbîna Mêrdînê rû dayî ku pênc welatiyên Herêma Kurdistanê bi êrîşek çekdarî hatibûn kuştin bandoreke mezin li raya giştî kir û ji gelek aliyan ve bûyer wek karesateke dilsoj hat pênasekirin. Partiyên siyasî jî amaje kirin ku bûyerek wisa mezin û xembar divê ji her aliyî ve were ronîkirin ku ti şikek di serê ti aliyî de nemîne û kujer jî bi sizayên herî giran werin sizadan da ku raya giştî baweriya xwe ya hember hiqûqê winda neke. Em şermezar dikin. Hê sadîda sad pişt perdê em hîn nebûne mesele çi ye, bûyer çi ye, lê çi dibe bila bibe meselekî ku were şermezarkirin. Hêzên Kolixê, hêzên Edliyeya Mêrdînê û hêzên eleqedar peyvîra wan ew e ku demildest Tiştên tarî di vî bûyerê de yên ku hene derxînin holê ku edalet ciyê xwe bibîne. Rast e behsa pera tê kirin, dibe ku van kesan ji dêla hinekî kesên din ve peyvîr bi cî anîbin. Em nizanin, dibê vî rastiyê derkeve holê û wana werin mehkûmkirin. Tereduta me tune ku ew ê sazî û dezgehên civaka demokratîk jî, sazî û dezgehên siyaseta demokratîk jî û sazî û dezgehên hiqûqî û mirovî jî ew ê vî bûyerê bişopînin. Derbarê êrîşê de Serdozgeriya Komarî ya Mêrdînê da zanîn ku di çarçoveya lêpirsînê de şeş kes hatine binçavkirin û du kes piştî îfadeyê hatine berdan û lêpirsîn bi baldarî didome. Partiyên siyasî jî dibêjin divê pêvajoya darazê baş were şopandin û mafnas û hiqûqnasên Bakurê Kurdistanê jî xwedî li dozê derbikevin û bişopînin. Di nava topraxê Tirkiyê de van van însana jî ji Kurdistanê hatine, Iraq Kurdistanê hatine vê derê. Û van însana bi vî qetlê bi wehşîce bi xûnxwarca qetl kirin. Ji ber wî bixwazin sekarin derxin. Em dixwazin kî hemen derên bira vanê awa meçûl bira tişkî li ortê nemîne, bira her kes zanibin kî olay çi ye. Serokê AK Partiyê Diyarbekir Muhammed Şerîf Aydin jî derbarê bûyerê de ji Kurdistan 24 re axivî û amaje kir ku bi mixabinî di êrîşê de pênc kesan jiyana xwe ji dest dane û ew ji vê bûyerê gelek xemgîn e û Serdozgeriya Komariya Mêrdînê jî bi awayeke cidî li ser mijarê disekine. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.